Agir li Parîs jiyan. Jin, jiyan, azadî! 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 Geçim duazı bimere vay şere. Azadî! Heval bi dengekî bilind. Jin! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Bê serok jiyan nabe! Em ciwan can fedayê Öcalan. Em ciwan, em ciwan can Ser asta Bakur û Rojhilata Sûrî hatiye îlankirin em îro vê çalakiyê xwe di bin vê şiarê de jî dar dixin. Destpêkê berî ku em dest bi axaftina xwe dikin, di şexsê tevahî şehîdên şoreşê de em we hemûyan dawetî deqeyekê rêzgirtin dikin. Û silav û hezkirinê xwe ji dilê her jinekî ciwan li girava Îmranê re dişînin. Îro wek jinên ciwan li bajarê Helebê me di bin slogana Jin jiyan azadî serbixe azadî de ev meş li dar xist. Ev slogana pîroz ne tenê li bajarê Helebê, li Bakur û Rojhilatê Sûrî li her herêmeke tê qîrkirin. Slogana Rêber Apo ya ku di her mêjî dilê jinên ciwan de hatiye çandin, îro bi wê sloganê qîr dikin. Bi wê sloganê û di bin vê dirûşmeyê de her jinekî ciwan xwe nas kir, her jinekî ciwan bi rastî jî bi rengê xwe, bi dengê xwe di malbata xwe de, di nav civaka xwe de dijî. Her jinekî ciwan hêza xwe nas kir, îradeya xwe nas kir û îro bi wê îradeya azad tev digere. Jinên ciwan îro di çeperên şer de şer dikin. Di herêman de rêxistinên xwe didin meşandin. Ev jî tenê bingeha xwe di fikreke de digire. Fikra Rêberê Mirovahiyê Rêber Apo ya ku 24 sal in di greva Îmraliyê de ji bo azadiya her jinekê, ji bo azadiya her jinekê ciwan bi dest bixe. Û em ê heya dawiyê bi vê slogana xwe Jin jiyan azadî ser bixe azadî kar û xebatên xwe bidin meşandin û li ser vê sloganê jiyan bikin. Bi vê sloganê re her kêliyekê di nav fikr û di nav fikrandina de bin. Tenê Rêber Apo ev ji me dixwest ku em xwe nas bikin, îradeya xwe nas bikin, hêza xwe nas bikin. Îro jî di her herêmekê de bi rastî jî jinên ciwan ev nas kirine. Û di dawiyê dibêjim, azadiya Rêber Apo berî her tiştî ye.